گوندê Susunbat li bakurê bajarê Babeyê nêzî 20 kîlometra parêzgeha Helebê gundek Kurdî yê ji dîrokê de Kurd têdene ji bêtirî 200 salî. Neşteciyên gund bi zimanê Kurdî û Erebî jî diaxivin. Derdora gundê Susunbat ev gundên hanê ne: gundê Qubbetişşîh û gundê Tilcircî û Şêx Cerrah û Tilbattal yê Rojhilat û gundê Numan û hemû ev gundana gundnî Kurdî ne. Hejmara neşteciyê gund 3000 kesin li gorî serjimêra sala 2004. Tevî got hejmara neşteciyê wên bêtirî ji vî hawînê li gor pelikên fermî ji eşîra dîdanin ya Kurdî ew bixwe birane bi gundê Qubbetişşîh re ji beşê Kumkatînê û ji eşîra Pêşaltînê jî di malbatê Ereb tê de hene, ew jî bi zimanê Kurdî dipeyivin û gelek şûnwarên dîrokî jî lê hene. Gund gelekî xweşik e û neşteciyê wên jî cûre cûre ne di hêla çandî û zanistî de. Pir kesên rewşenbîr û karsas tê de hene. Di her warî de nimûne wek bijîşk û endezyarîtî û tor û çand û zanist. Gundî pêdiviya xwe li ser çandiniyê dikin û bazirganî û xwedîkirina dewara. Ev gund ne dûrî got tiştên bûyerên derbas bûn û bandorê aborî û çandî li Sûriyeyê, taybet piştî krîza Sûrî û derketina rêxistinên terorîst mîna Daeş. Ji ber got ev gund rastî êrîşên Daeşê hovane bûn, neşteciyê wê derketin ji gund, xortên wê koçber bûn û bingeha wê ya avatî jî têk çû. Ji ber got ev rêxistina terorîst hin xort girtin û gorê wan jî gorê gund rûxandin. Lê tevî wilo dimînin neşteciyê gund girêdayî bi xaka xwe û ji nû re gundê xwe ava bikin. Wek pêşî jî de me got ew li ser çandiniyê dikin, meserê zeytûna jî li cem wan hene û ew gundê herî mezin e li wê deverê ji hêla neşteciyan û ji hêla firebûna wê jî panava gund 3000 hektar û bêtir jî ji vî hawî. Ev agahî gehiştin me ji hêla birêz Semîr Hecî Mustafa ji kesên deverê ne û ez bi dengê xwe dibêjim ez Elî Abdallah Kolo parêzerim ji devera Dirbêsiyê.